Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh xwişk û birayên hêja îro xeleka me nû li ser fezîleta nimêja cemaetî di camiyê de. Ka em li hev re nas bikin bê çi fezîletê bê hene. لم تعرفي الدنيا عظيما مثله صلوا عليه وسلموا تسليما. Îro xeleka me nû li ser fezîleta nimêja cemaetî di camiyê de. Ji ber ku gelek xortê me dilsarî bar çêbûyî ji aliyê nimêja cemaetî di camiyê de. Û gelek jê dirin sûk na dirin cî na wilo yanî wextê ezanê jî tê nare camiyê mêja xwe bi cemaetî nake dihêle heya ku veger malê li mêja xwe bike. Îro me fezîleta êna nas bikin bi hedîsê Pêxember eleyhî selatû wesselam. Ji kurê Umer Xwedê Teala jê razî be hatiye rîwayetkirin ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî wesellem wiha digot, Mêja bi cemaetî bi 27 derecan ji mêja bi tenê bi xêrtir e. Û mirovekî kor hat cem Pêxember sallallahu aleyhî wesellem û got, Ya Resûlallah! Ti kes mirovek tune yî ku pêşiya min were camiyê ku ez mêja cemaetî li camiyê bikim. Dixwest Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî wesellem ruxsetê bidê ku li mala xwe mêj ke. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhî wesellem ruxset dayê û jêr got ku li mala xwe mêj bik. Ev mirovê hanê dike here. Pêxember sallallahu aleyhî wesellem gazî wîna kir, jêr got ku mele azan didi dengê wê tê te, ku belê ku nexwe îcabeta nimêjê bik. Û gelekî hedîsê Pêxember sallallahu aleyhî wesellem hatinin ku tê xuyakirin ku nimêja cemaetî di camiyê de wacib e. Ji ber vê yekê em dixwazin îro behsa fezîleta nimêja cemaetî di camiyê de bikin. Yek jê ku rehmet û mewedet di nav misilmanan de zêde dibe û navgîneke ji bo naskirina hev. Û ya dî daxuyaniya şeîretekê ji şeîretê Îslamê ye, ya siya hînkirina umetê li ser civakê û ji hevdu belan nebin. Û ya dî ku hînkirina ê misilman ku haj wextê xwe hebe û lê miqate be û hesta misilmanan bi wekhevî ku yê zengîn û yê feqîr bibin yek. Cîk tineyê dimêjê de ev jê cê zengîna ye û ev cê feqîra ye, yê zengîn û yê feqîr dikevin yek sef de û mêj dikin. Û hayê ê misilman ji ê feqîr û yê mihtac çêdibe ku alîkarî bi ê feqîr bike û yê mihtac bike û pirsa kesê ê ku nayê camiyê ji bo çi nehatî, nexweş e, mihtac e, gelo em herin bayîna, em nas bikin çi jê re lazim e. Û yek jê ku Xwedê Teala xêra me jê dinivîsîne ku em herin camiyê ku hinek hebin hîn nizanin ne mêj kin yan ne destmêj jî bigirin. Ev ji xêra me ro dikevê ku em wî bielimînin mêjê û destmêjê û tiştê ku jêr lazim be. Û belkî ev ê misilman ku here camiyê ku bibîne hineka jêhatî li wê de kil camiyê hebin di mêja xwe de, di xuşûa xwe de, di hemî tiştê xwe de em jî bibin wek wîna jêhatî. Û izzeta misilmana tê xuyakirin ku bi hevdûr derbas dibin camiyê û bi hevdû re derdikevin. Ev tiştekî ji fezîletê nimêjê me bi lez wilo got, Xwedê Teala me bikiş kesê ku muhafaza mêja xwe dikin bi cemaetî di camiyê de. Hûn bimînin bi kêf û xweşiyê heya xelekekê din înşaellah. Wesselamu aleykum. لم تعرفي الدنيا عظيما مثله صلوا عليه وسلموا تسليما.